Cudî quwet be ji te re, destê te sax be ji bo çûna te ya Dêrikê. Em dixwazin agahiyên zêdetir di derbarê vê peymangehê de ji te bigirin. Her çi qasî beriya niha dema hate vekirin jî te ji wir bi weşaneke zindî te ji we re ragihand dîsa careke din îroj bû tu tevlî bû. Lê em dixwazin bêtir ziraviyê wên, hûrgiliyên wê çi beş di nava vê peymangehê de hene, mamoste, mamosteyên ku didin, xwendekar hejmara wa çiqas e û xebat wê wan bi giştî em dixwazin ji bo vê salê ji te nas bikin. Kerem Cudî, Weşan Bateyî. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe cara yekemîn li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê peymangeheke bilind a hunerê hate vekirin. Ev salek ser re derbas be ser vekirina wê re. Ji xwe ev ji bo her kesî cihê kêfxweşiyê bû. Bi taybet ji bo hezkiriyên hunerê. Kesên ku ji hunerê hez dikin, kesekî ku pêdivî hebû ku bi salan vî beşî bixwîne da ku bibe mamoste, da ku bikaribe kesên nifşê nû jî perwerde bike, ji xwe ev salek derbas dibe. Di Peymangeha Bilind a Hunerê de ku li bajarê Dêrikê ye sê beşên wê hene, muzîk, şano û sînema. Niha her du beşên sînema û. Şano berdewam in yê muzîk bi dawî bûye, salek xwe bi dawî bûye. Derdora yanî zêdeyî 50 xwendekar niha li vê derê dixwînin. Ji hemû bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê, ji Efrînê bigire, ji Kobanî hemû bajarên Kantona Cizîrê yanî xwendekar li vê derê hazir in û ev saleke bi hevdû re perwerde dibine. Li vir dibistana havînê hebû. Dibistana havînê jî dibêjin wek karekî hevbeş. Werşet Emel ku bi hevdu re berdewam kirin, îro xwendekarên vê beşî bi taybet konsertan li dar dixin, li bajaran rêza konsertan li dar dixin. Ji xwe doh di vê derbarê de li bajarê Dêrikê konsertek hebû, xelk beşdar bûn. Ev xwendekar jî bi komên xwe, bi tiştên ku amade kirinî, bi berhemên xwe beşdarî vê konsertê bûn. Îro jî li bajarê Rimêlan ji xwe heman tişt heye. Niha Ev xwendekar xwe amade dikin, provayên xwe dibînin da ku îro jî şahiya xwe pêşkêş bikin. Yanî bi awayekî giştî ew dibêjin ku armanca wan ji van konsertan jî ew e ku xwendekarên vî beşî berhemên xwe pêşkêş bikin. Bi taybet jî dîsa jî ji bo danasîna peymangehê ye. Dîsa ji bo xwendekarên amadehî ku di amadehiyê di bekeloriyê de bi ser ketine dibistanan de ku wê derbasî zanîngehan bibine. Ev jî ji bo wan weke Destekekê, weke em bêjin danasînekê ku kesên bixwazin bikaribin derbasî peymangehê bibin. Niha ez dixwazim bêhtir ji mamoste Serxwebûn Zeyno bipirsim ku bi xwe jî mamosteyekî muzîkê di peymangeha bilinda hunerê tê. Kerem ke mamoste, dema te xweş be. Ser çawa, spas dikim. Dema we jî xweş. Sax bê. Em dixwazin ha tu ji me re behsa peymangehê bikî. Ev salek wê derbas dibe. Ev sal bi çi awayî bû? Yanî mamosteyên ku di vê derê ders dan hemû ji vir bûn yan ji derva mamoste hebûn. Asta xwendekaran piştî salekê çawa bû û sala xwendinê heya çend sala berdewam e? Yanî mixabin em di nav welatekî de jiyan dikin derfetên wê kêm in. Ji bilî derfetên madî hem derfetên mirova jî kêm in. Yanî mamoste li vir kêm in rastî jî. Sala me bi zehmetî derbas bû ji ber ji ber ku hem şagirtên me ê ku hatin Astan wan kêm bû, ji sifir de bûn. Hem jî ew nerîna ku gelo ez hunerê bixwînim an jî sînema bixwînim an jî muzîk bixwînim ew nerîn cem hatine bû. Hemî digotin an doktorî an jî endesyarî an dî erdîngarî yanî beşên dîtire bû. Beşê huner di bala kesî tine bû. Ji ber ku ev fikir li cem wan tine bû, zehmetî tê de hebû. Ev sal pir zor û zehmetî derbas bû ji ber ku hem mamosteyê jî tune bûn. Yanî mamosteyê ku dihatin ders didan li sê çar saziyên dîtir kar dikirin. Ji ber ku ew tenê mamoste bûn ji bilî wan tune bûn. Yanî 10 11 mamoste bûn ji bilî wan li Rojava gişî tune bûn. Hemû jê Rojava bûn. Hemû jê ê Rojava bûn. Ji ber wêna ez karim di vir de behsa zor û zehmetiya bikim. Hinek ji me re behsa dibistana havînê bike, ew çawa ye? Dibistana havînê jî ne wek beşekî ye, lê wek karekî di nava peymangehê de yanî ji her sê beşan ez bawer im pêk tê. Hinekî ji me re behsa wê bike. Dibistana havînê wek dibêjî karekî an jî dersên li ser hev in. Yanî ne mesela ji saet heşt heta saet du do xilas dibin a. Sîstema wê ne wek dibêjî werşet emel. Pir saet Pir kar di demek kurt de yanî herî zêde me mehek heyvek pir kar heye. Di dawiya vê dibistanê de çend perçeyên muzîkê amade kirine. Encama vê dibistanê ji xwe em ê wan perçeya jî pêşkêşî wek dibêjî civaka xwe bikin, miletê xwe bikin ku em bibêjin wana va. Dawiya vê dibistanê an jî dawiya vê kargehê encam ev bû. Hem encama dawiya dibistanê jî hem jî encama dawiya salê bû. Çi bêjin, çi bidin naskirin, xwendekarên we berhemên çawa pêşkêş bikin, xelk çawa nêzîkî konsertan dibe. Zor û zehmetî dîsa di warê rêza konsertan de ji ber ku em tiştekî eyar dikin tiştekî li gorî me dernakeve. Em dişin dibêjin em konsertekî baş hazir dikin, em em korokî baş hazir dikin lê em diçin em dibînin karebe tune. Em di wê germê de konsera xwe pêşkêş dikin. Mixabin ji ber ku ew jî em li Rojava jiyan dikin. Yani em ne li Amerîka ne, em ne li Îtalya ne. Wek dibêje heqîqeta vî vî welatê me ev e. Em dixwazin ji vê civaka xwe re bêjin an jî ji vî miletê re bêjin ku dawiya vê vê sala xwendinê ev bû. Encam ev bû. Hem jî em ji bo ku em ji xwendekarên bakalorya re bêjin ne tenê tib heye, endezyarî heye, erdîngarî heye, cografya heye. Gelek beşên dîtir hene di nav wan de huner heye. Û riya çareseriyê an jî xweşikbûna vî welatî piştî ku ewqas şehîd, ewqas ked, ewqas şoreş riya xweşikbûna vî ev welatê ku komana tê de dijîn riya wînî sereke huner e. Em hunerê gelek caran ji xwe re esas nagirin, em ê hinkî qels bin di vî alî de. Navê Kurdistanê jî bi hunera xwe tê naskirin tevî zor û zehmetiyan. Niha li bajarê Dêrikê doh şahî hebû, îro li Rimêlan heye. Tu bajarên din yanî Kobanî wek em bêjin bajarên din jî hûn ê li dar bixin ya na? Îro li Rimêlan e, 28 ê mehê li Kobanê ye, dibe ku li 31 ê mehê jî li Qamişlo be. Mamoste em dixwazin hinek ji me re behsa sala nû jî bikî niha ji bo pêşwazîkirinê deriyê we wê car din vekirî be yan we heta çiqas xwendekar kare pêşwazî bike. Ji xwe we got ev ji bo destek ji bo xwendekarên amadehî jî yên ku bi ser ketine. Hûn ê nû deriyê tomarkirinê vebikin careke din? Ji xwe me deriyê me derî her vekirî me li pêş kesî jî me negirtiye. Kî tê bila were ehla wesehlen. Hem derî li pêş şagirta jî hem jî li pêş mamosteya jî ê ku bixwazin were ders bidin ji bo sala nû jî ji bo kesên sala kem jî yanî ê ku derbasî sala duduya bibin ji bo wan jî Bila werin ero ser ser çav. We got wene beşine nû vekin hem yê wênexêziyê hem jî yê govend. Ev beş wê kengî werin vekirin, çawa bine? Beşê şêwekarî resim û beşê bêjim te dans govend. Sala sala nû ew jî li her sî beşê me zêde zêde dibin dibin pênc beş. Me deriyê serlêdanê vekirî ana şagirtên meha daha dehê meha daha an jî bîstê bîstê meha daha ew jî wek wek beşên ê ê esasî em dest pê dikin. Em gelek spas dikin ji bo van agahiyan. Ser çavan spas dikim. Belê Aras, ji xwe ev bû bi giştî bi rastî xebatên Peymangeha Bilind a Hunerê ku îro li bajarê Dêrikê tê kirin. Bi rastî xebatekî baş e. Yanî mirov heger behsa zehmetiyên di aliyê hunerî de Rojavayê Kurdistanê bike, di dema ku rejîma Beis jî hebû, yanî çand û huner hem di aliyê avakirina komên govend, stran, şano ji bo beşdarbûna Newrozan bi zor û zehmetî jî dikaribû hunera xwe berdewam bike, li pey hunera xwe keve. Îro roj em dibînin bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev huner mezintir bûye, dewlemendtir bûye. Yanî heger em li dîlana binêrin, li komên dîlana binêrin yên herêmên din jî derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne weke Bakurê Kurdistanê, Serhed, Botan û gelek Amed, gelek herêmên din. Yanî di aliyê hunerê de her li pêş e. Ev peymangeh jî encama wê keda bi salan e ku îro hatiye vekirin. Yanî mirov dikare bêje ew keda bi salan îro bi vekirina vê peymangehê encam dibe. Ji xwe ev salê yekemîn ya muzîkê bi dawî bû. Ew du beşên din jî amade dikin vekin. Weke niha me ji mamoste jî pirs kir hem yê govend hem jî yê wênexêziyê. Em dinêr yanî li herêmê gelek komên govendê jî hene. Di aliyê şêwekarî de ji zaroka bigire, ciwanan bigire, kesên temenmezin bigire. Hemû jî gelek kes hene ku di aliyê wênexêziyê de hezkirina wan hê û tabloyên pir xweş çêdikin. Ji ber vê pêdivî hat dîtin ku di peymangehê de beşekî bi vî awayî jî were vekirin. Kesên îro roj ku di vê derê de perwerde dibin, pêşeroja wan ew e ku ew ê dîsa bibin mamosteyê vî welatî, ew ê bikaribin nifşê nû jî perwerde bikin. Bi vî awayî yanî mirov dikare bibije ji xwe sê beşên sereke niha hene, sînema û şano û muzîk. Ev jî her yek salên wê cuda ne ku du sal in, sê sal in. Bi vî awayê bi rastî îro jî ji xwe niha endamên vê derê xwe perwerde dikin, provayên xwe dibînin da ku êvarê jî derbasî şahiya li bajarê Rimêlan bibin, li wê derê jî berhemên xwe pêşkêş bikin û ji xwe li Kobanî jî hê û li gelek cihên din jî wê bi vî awayî şahî werin çêkirin û dîsa jî ew ji bo xwendekarên nû deriyê xwe yê tomarkirinê vedikin da ku li vê derê her du beşên ku hatine vekirin jî xwendekarên ji vî beşê jî pêşwazî bikin. Belê gelekî spas nûçegana me Cûdî Elî ji bona kê parvekirina van agahiyan herwiha em spasiya mêvanê te jî dikin ku bawayekî zindî ji bajarê Dêrikê bi taybetî li peymangeha bilind tevlî bername bû.